Di nav çarşıya Sêrtê de digerim temaşevanên hêja. Yek taybetiyekî Sêrtê jî ew ez ê bina nîşanê we. Werin ew hawerin hêdî hêdî. Tiftik yani secade û betanî ew tiştek ku jê çêdibe. Wek ku dibînin bi orjînalîta xwe hêjî li ser xwe ye. Ev destkarî li Sêrtê gelek pêş de bû. Di salên rabirdû da salên borî de belkî ji 500 zêdetir ev dezgeh û cihên çêkirina van betanî û secadan hebû. Nihakekî Emrullah û tevê şêst heftê heb dezgeh tenê mane ê di tefon da bûne. Sinetê bav û kala ya destkariyê we çima wenda kiriye we çima vê neheqî kiriye? Vallahi evê hanekî vêga êdî çawan dibe gelireka nesbehî jê heye yani me xweyî nake. Meşwekê dev jê bardaye û em kejê peyda nakin, kejî zef sıxıntiye. Êdî çolê mesela em bêjin zozana yesak kirine, zozana êdî nahêlin hem miletere zozana. Gej yani tiftik ku dibêjin jê ra. Gej gejên ê ku derîne ku hûn van betaniyan jê çêdikin? Ev keja hanekî hem Sêrtê derdkeve renkliyê wî, hem ji Midyadê derdkeve. Spiyê wî jî evê hanekî em ji Ankara keçisî dibêje Ankara. Ama biznê Enqerê ne? Biznê Tirkan ya. Ankara, Biznê Kurdan kîjan ê biznê Kurdan? Yê Kurda ev rengê hanekî evê haye, rengê zere. Zerê wî evê hanekî Kurda ye, ji bir derê ji nav Kurda derdkeve renklî. Spiyê wî jî em ji derve Batiyê tînin. Em çaxê hatine Sêrtê, 74 ve em hatine Sêrtê çawan dibe ava 45 sal 5 sal em hatine. Wî çaxê em zarok bûn. Em ereba re ev îşê ereba ye ev bataniye secadê hanekî ereb dişeğulin. Em li bawan Yani tu ji Araban çi olsa Arab hîn bû. em ji ereba hîn bûne, em bawan mezin bûne. Ez manê we me xeber da pêka kurmanciya me jî parê wekî ereb leş. Xewa wî çawekek Emrullah. Hewa wî eva hanekî zehf dixwale, eva hanekî esasen ev zehf qaliteliye û ji saliqê re jî zehf baş e. Çi ye mesela ki? Evê hanekî em bêjin 5 sal emrê wî heye. Yani 5 sal tu tiştek pê nabe. Ev tu tiştek pê nabe. Zivistanê germ digire, havînê honik digire. Gelek diçe nav bazarê cîhanê betaniyê Sêrtê. Diçe nav bazarê Tirkiye û bazarê cîhanê jî lê wekekî Emrullah gotî ji ber ku ajalvanî divê welatê de hindekî kêm dibe û koçerat kêm dibe mixabil niha ev dezgehên yê van betaniyan jî kêm bûne. Ê baş e te hew qasa zirtê te hew qasa pesê sicadê xwe da? Mugû baş bû te nebû yani kur servî sicadê li mêşke êwî dîrek e. Dîrek çe cinet. Cennet e.